پشتی کو دچاوان ده امرێکی کوشتن دلۆب bi dilۆb bextewariya qasidê xezebê diniqutîn çîrokên şevê mizgîn didan hevalbendên xwe kî dizane ji hêlîna perperîkan heta çirûska agir e jiyan ji cêrê hêsirên şînşînok şeraba xûna dildaran vedixwarin har dibûn dilreş dîsa qeyd û bendên bekoyan diçikandin bi nalîna hevokan kêfxweş dibûn ji kîjan deman qut bûbûn ev roj kûr û dûr ku da diçû ev kerwan hogirên xeyalfiroş bermahiya pênûsa kê ye ev jan bermahiya pênûsa kê ye ev jan